Temaşevanên hêja dema we xweş. Hûn bi xêr hatin programa Xweşbêrka dem bi dem ya li ser Çarpel Medyayê. Îşev bernameya me li ser şerê Malazgirê ku di nabêna Sultan Alparslan û Împaratorê Bîzansê Roman Diyojen de di sala 1071 de li Malazgirê pêk hat. Do li gor tarîx dinivîsin 400 û 949 saliya vî şerî bû. Li Tirkiyeyê bawer dikim ji niha de amadekayî tên kirin yani ji bo sala pêşiya me ku dibe 950 saliya vî şerî. Îja şer pirtir temaşevanên ku ji Kurdistana Bakur û li Tirkiyeyê ne û perwerda xwe di xwendegehên Tirkî de bika yanî kirine ê baş be bîra wan ku yanî Tirk qîmeteka mezin didin şerê Çaldiranê û ku di wî şerê de orduya Alpaslan orduya İmparatorê Bîzansî şikand. Tirk vêya dikin tespîtekê ku Xwedê giravî ev şer û şikandina İmparatorê Bîzansî rê li ber Tirkan rêya ji Rojhilat û hatina ber bi Anadoliyê de dergeh vekir ku bi vê piştî vî şerî dergehê Tirkbûna Anadoliyê dest pê kir. Wî awayî tespîteka wan heye û her sal ya jî bi her munasebetê qîmeteka mezin didinê. Bawer dikim di sala pêşiya me de qasî ku tê xuyakirin muhtemelen seranserê salê gelek aktîvîte yanî bizavên li ser vî şerî ê li Tirkiyeyê bê lidarxistin bi taybetî dewlet hikûmet hinek amadekariya dike qasî ku tê xuyakirin bi munasebeta dewra niha jî ku yanî mesela nasyonalîzm û şovenîzm li Tirkiyeyê biye alavê esasî yê desthilatdariyê diyar e ku ê yanî aktîvîteyên li ser vî şerî jî bi rêya medyayê, bi rêya konferansan, sempozyuman, fîlman gelek tiştê din ê ê yanî wekî şovekê, wekî xwepêşandaneka seranserê salê bê nîşandan û muhtemel e ku yanî zîrveyeka, fînaleka mezin jî bi munasebeta wê roja ku dibe 26 Ağustosê li Xelatê ne dûr e ku yanî Serokkomarê Tirkiyeyê serokên dewletên din vexwîne ku yanî wek tê zanîn qesreke komarî li Xelatê hat çêkirin, hat avakirin. Di roberê Serokkomar Recep Tayyip Erdogan ev ev qesr yani vekir. Loma giring e ku em jî wekî Kurd bi taybetî li ser bifikirin ev şer çi şer bû, şerekî çawa bû, tespîtên ku tên kirin heta çi dereceyê rast in. Di vî şerî de heta demekê seranser rola Kurda, hebûna Kurda ji bo ku li Tirkiyeyê dihat înkarkirin, dihat îdiakirin ku her kes Tirk e, di tarîxa de jî, di tespîta de jî, li xwendegeha jî. Qet behsa Kurda nedibû. Gerçî dewlet yanî îdeolojiya resmî niha jî behs nake. Lê em dibînin ku gelek cara bi minasebetên siyasî û di konferansa de akademîk û di hinek warên din de behsa Kurda jî tê kirin ku Kurd wekî esker di vî şerî de beşdar bûne çunkî wê demê Kurd tabiê bin destê yani dewleta Selçûkî ku jê re Tirk dibêjin Selçûkiyên mezin dewleta Selçûkî de bûn bi Alparslan re Kurd jî çûne beşdarî vî şerî bûne heta hinek ji hinek nivîskarên ya jî dîroknasên îslamî yanî ew ê wan agahiyên wan tên nîşandan ku 10,000 Kurd di vî şerê de amade bûne. Ja yanî wekî yekî ku meraqa wî û xebata wî lêkolîna wî li ser dîrokê dîroka Kurdistanê dîroka têkiliyên Kurda û Tirka heye min jî helbet yanî heta ji destê min hatiye min lêkolînek li ser vî şerê Malazgirtê kir. Ew encamên ku Tirk heta niha tespît dikin ez bi xwe negihiştim wan encaman ku Tirk dibêjin yanî gaveka pir mezin e serkeftineka pir mezin e û dergehê Anadoliyê li Tirka vekiriye. Ez bi xwe negihiştim wê evê. Loma jî ez dixwazim di vê programê de piçekî behsa hin tespîtê xwe bikim yê ku min kirine bi we re parve bikim. Em dûr neçin kurt bibirin. Şerê Malazgirtê di 1071 de wek me got çêbiye li Malazgirê. Malazgir wê çaxê Dîroknasên Îslamî dinivîsînin ku kelayek bû, bajarek bû tayî ne tenê kela ye, bajarekî piçûk bû ser bi Exlatê ve bû. Îja tiştê ku tê zanîn em zanin ber bi çav sala 1071 Alpaslan Sultan Alpaslan ê Selçûkî derdikeve seferekê, sefera wî di ser Azerbaycanê re Ermeniyayê re dawiyê dadikeve ji wê dirê dadikeve ber bi Amîdê ve ji Amîdê jî derbas dibe ewilî diçe alî Ruhayê li Ruhayê wê çaxê Ruha di bin destê Bîzansiya de ye şerekî dike Ruha nakeve piştre vedigere Li Helebê, li Helebê mîrê emîrê Helebê ê wê wextê emîrekî Erebê yekser bi dewleta Şiî ya Fatimiya ve ye. Yanî li hemberî wî ew dike ku dixwaze ew mîrê Helebê dev ji Xelîfê Fatimî yê Şîî berde yanî xwe bike tabiê dewleta Ebbasî ya Îslamî ya Sunnî. Li wê derê hîn ew kar temam nebiye agahiyek tê ku împaratorê Bîzansê Roman Diyojen dest bi sefereka mezin kiriye ber bi rojhilatê ve. Yanî rojhilat ji Îstanbulê dest bi sefer Konstantînopolê dest bi seferê kiriye tê ber bi Anadoluyê de ber yanî ber bi şerqê de. Îja ev ya diyar dibe ku yanî ber bi Îslamê ve tê ber bi yanî Dewleta Îslamî a a Ebasî ku yanî du dewletê wê çaxê mezin yek jê Bîzansî bûn yek jê Ebasî bûn ku hidûdê wan bi hev ve bû. Wê demê teqrîben mesela Ruha, Urfa di destê Bîzansiya de bû. Di wê xetê re ber bi Firatê re berjor diçû. Alî, Alî Maraşê, Malatyayê. Ewan dera dezê destê Bîzansiya de bûn. Berjor ku em herin be al bi Serhedê yanî mesela xet di Malazgirê re em bêjin diçû Ermeniyayê re jî ew der nîvî wî yanî alê Mislimana bûn nîvê dinê jî Ermenî û Gurcî hebûn ku Ermenî û Gurcî jî tabi'ê dewleta yanî împaratoriya Bîzansî bûn. Îje yanî ew xet bi vî awayî yanî ji jor de ji ji Serhedê ya jî ji Kafkasyayê de ber bi başûr de heya Ruhayê û Antakyayê, Antakya jî wê çaxê destê Bîzansiya de bû. Bi vî awayî Amîd di destê Misilmana de bû, Meya Farkîn destê Misilmana de bû. Xelat ku yanî Malazgirt li serê bû destê misilmanan de bû ama Malazgirt ji bo ku li ser hidûd bû wan dema meriv dinêre ku gelek cara yanî dest diguhert geh diket destê misilmanan geh diket destê Xiristiyana ya jî Bîzansa em bêjin. Îja gava Alpaslan dibihîze ku yanî wa împarator tê ew dinivîsînin yanî dîroknasên îslamî dinivîsînin ku têkiliyek bi minasebeta yanî ewekî şandeyekî împaratorê Bîzansî ku ji ba împarator tê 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 ba Alpaslan wê rê de fehm dike ku yanî hinek bazar di navbîna wan çêdibin. Di wê bazarê de yê ku xuya dibe Alpaslan dixwaze ku yanî împarator vegere yanî dide nîşandan ku ew naxwaze şerekî li gel împarator bike. Ew bi seferekê hatiye dixwaze here ser Fatimiyan. Îje ev jî ji çi tê wê çaxê yanî Ji bo Alpaslan Sultan Alpaslan Sultanê Selçûkiyan her wiha yanî tabi'ê xelîfê Ebasî bû, Ebasî jî Sunnî bûn. Yanî Selçûkiya hem Alpaslan, Sultan Alpaslan hem jî berî wê ku Tuğrul, Sultan Tuğrul hebû, Evana ji xwe bi wê sozdana ya jî bi wê îdeolojiya xwe, bi wê bawerpêanîna xwe ya dînî dabû nîşana ku sunnî ne û ew gava werin ser desthilatê wê yanî dewleta xelîfetiya Ebasî ya Sunnî li hember hem li hember kafiristaniyê yan Darulherbê li hember xiristiyana hem jî li ber di serî de dewleta Fatimî û li ber Şiiya li hemberî wan ê bê bê biparêze. Îja yanî Sefera Alpaslana wê wextê a ku çû heta Ruhayê û ewê Helebê û li Helebê ku bihîst împarator tê ji de ji wir vegeriya, mecbûr ma li hev nekirin yan împarator sefera xwe nebirî. Yan li ser wî esasê basa wî biçûne ser Fatimiya lê vegeriya dev jê berdan. Îca tarîx dinivîsin dev jê berde tê di Firatê re di alî Bîrecîka niha ku em bêjin yanî li ser Firatê ye di wan dera re di geliyên ku rê din bi hurên ku rê din di wan dera derbas dibe û baş ne zelal be jî kîjan rê taqîb kiriye yani hinek dibên dibin em bêjin Mêrdîn re di alî alî Hesenkêfê re di wan dera re çûye, dibin di ser re çûye, di ser Amîd Amîda re, di ser Bitlîsê re û dibin Gola Wanê re dere xwe heya Xoyê sefera wî diçe. Îcar li Xoyê gava diçe digihîje Xoyê, di wê navberê de tabî gava Sultan vedigere yanî temam împarator ber bi Rojhilatê ve tê ema eşkere ne diyar e ku ê here kê derê. Heta berî ku bigihîje ser hudûd yanî hinek danûstendin jî di navbêna Bîzansiya û em bêjin fermandarê wan, generalê wan, pêşketiyên ordiyê hene. Hinek dibêjin herin bi alî Erzurumê ve. Di ser dûr re em bêjin herin, hinek jî dibê na di jêr re. Yanî ji ber wê jî yanî Musulman nizanin ku wê yanî here împarator here ku. Loma jî yanî Alparslan vedigere ama Alparslan dere Xoyê. Xoy ku wê çaxê dewleta Kurd a Rewadî li ba Gola Urmiyê ji wir heta Gola Wanê gelek cara alî nêzî heta nêzî Hekariyê heta wan û Tebrîz û Bajarek din jî heye ana ji bîra min çû ku were bîra min ez ê bêjim yanî paytexta Meraxe yanî du bajarê hene ew jî nêzîkî Tebrîzê ye ku Meraxe ye du paytextên wan in li wir in û Xoy jî bajarekî wan e li Xoyê ne xeber tê wan ku heta Îbnul Ezreq dîroknasê Dîroka Merwaniya Kurdên Merwanî di dîroka xwe de dinivîse ku gava li Xoyê ye qaziyê Malazgîrdê tevlî ahaliyê wê ê wê dorê ji bo ku bajar hatiye îşgalkirin bajar terk dikin direvin û bi wê reva xwe tên digihîjin Xoyê wekî hewarê digihînin Sultan Alparslan ku waye împarator hatiye û bajar zeft kiriye ew perîşan bûne bi çola ketin divê zû xwe bigihîninê bajar ji destê wî bê derxistin. Dîroknas dinivîsin li ser vê Alparslan û em bêjin mayiyeta ku pê re ye Dinêre ku yanî lezûbezek lazim e, yanî bi lezûbezeka zû gerek çûndinek hebe. Loma jî giraniya xwe, mesela wezîrî wê heye Nîzamulmulk, em bêjin aîla wî a Alparslan bi xwe, em bêjin malbatên wî, jinên wî, cariyên wî, mala wî, em bêjin derûdor mayiyeta wî heye. Wekî din giraniya orduya wî heye. Evana li xwe dihêlin û teslîm Nîzamulmulk dikin ku ber bi rêyê de ew biçin. Ew bi xwe ya dîroknêz dinivîsînin hinek dibêjin 14,000 siwarî îca mesela hejmara siwariyan dîroknasên îslamî ji xwe behs dikin hejmarê wan din hineka de 14,000 e hineka 16,000 e hinek 20,000 dibêjin. Lê siwarî ne hemî û her yekê hespeka hespekî yedek jî pê re ye yanî ji bûna ku bê rawestan bê muhletdan bê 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 sekin bi lez û bezekê bigihîjin ser Malazgîrt têl û xwe bigihînê. Elmuhîm yan vîya xwe diçin xwe digihînê împarator tabî texmîn nake bi eqa zû bê împarator jî li gor xwe ewek daniye yanî nêzî behs dike tê kirin ku 20,000 esker şandiye alî Ermenistanê yanî milê milê em bêjin çepê gava mere berê xwe bide rojhilatê ji Malazgirtê ber milê çepê 20,000 esker ber wî alî de şandiye nêzî 20,000 esker jî wekî ew dibin Çiyayê Subhanê re yanî ber bi Exlatê ve şandiye. Ew bi xwe li Malazgirtê nêzî Malazgirtê ye. Yanî xwestiye rê li ber bigire lê di wî di wê şerê wî şerê de xuya dibe gava orduya Alparslan Sultan Alparslan tê ew hêzên ku dibin hêzên pêşîn ê pêşeng ên orduya mezin a Alparslan ku li hêviya wan li alî Xelatê têk dibin, ewana ji xwe şerekî wer cidî jî nakin, kumandanê wan esîr dikeve, ew bela dibin. Li milê wan ê rastê kumandarekî wan ê dinê heye ê Bîzansî ya, ew bi xwe yanî merivekî yanî yek keseke ku yanî li hemberî Romen Diojen bi xwe di reqabetê de ye dike dixwaze têkeve şûna wî bibe împaratorê Romayê. Ev ya li wê ew ê ji xwe dev ji orduyê berdide. Bi vî awayî yanî orduya Alparslan rasterast. Beşê orduya împarator yê merkezê yanî bi wan re rû bi rû dibe. Di wî şerî de Ermeniyan ew nakin, şer çêdibe. Beşê navendî ku împarator di nav de ye dişikê, împarator jî dikeve qabiliyeta xwe ya şer wenda dike û êsîr tê girtin û êsîr dibin dibin teslîmê Sultan Alparslan dikin. Lê tiştekî balkêş e li wê derê tiştekî dinê jî heye berî ku hîn şer hücûm bike gava tên digîn xelatê di nêzde hinek dest hinek nivîskar İslamê dinivîsînin ku dibêjin Sultan Alparslan qasidek dişîne ji împarator re cardin dibêje ku yanî em şer naxwazin em dixwazin li hev bikin em naxwazin bi we re şer bikin em dixwazin hûn mesela vegerin û em li hevatinekê çêkin hûn rawestin yan li ser hudûd û vegerin. Tê gotin ku li wê derê împarator bi xwe dibêje ku yanî em ne mimkun e rawestin cihê me yî ku em rawestin em ê li reyê rey jî rey bajarê reyê wê çaxê yanî merkeza navenda paytexta Sultan Alparslan ya Selçûkiya bû. Selçûkiyê wextê ku wê çaxê jî Sultan Sultan Alparslan bû. Yani em ê li wir rawestin û ciyê heywanê me jî ê bibe ê bibe yanî alê Hemedanê cîkî germ e ew e. Yani tê xuyakirin ku yani ê esasî împarator şer dixwaze loma jî mecbûr dibin şer dikin ve împarator êsîr dikeve. Piştî ku hevdû dibînî jî Alparslan peywendiya xwe yanî tevî ku împarator wê hêviyê nake teklîfekê dibe ku dibê em li hev bikin û ez dirêj nakim li hev birastî jî li hevatinek di navbera wan de çêdibe bi şertê ku yanî hinek tazmînatê yanî şer bê dain bacekê tespît dikin ku salê carekê bê dain çend bajarê Antakya wek Ruha bawer dikim Maraş û Malatya jî belkî tê de be hinek bajarên ku ketine destê Bîzansiye. Çünkü ev bajar gelek cara yani ji roja ku İslam derketiye gelek cara ketine destê Müslümana û guherine gelek cara ketine destê Bîzansiya jî. Yani wan deveran bi salan bi heta sedsalan yani sedsalekê tüm dest guhertine yani li evê daxwaza van jî kiriye. Îja qasî ku heta hinek behsa wê yekê dikin jî dibêje ku yanî împarator qîza xwe bide kurê Sultan Alparslan bi vê jî li hev kirine. Îja yani împarator tabî kêfa wî tê baş dibîne lê dibêje ji bo ku min yani xezîna xwe di vê seferê de min hemî xerc kiriye min her tiştê wî mesrefî da ber min temam tiştek min xwe re nehiştiye. Loma jî yanî ez wê tezmînata ku tu dixwazî ez ana nikarim bidim te li bi soz zû min berde çünkü eger ez zû neyêm berdan qîmeta ku ez ji esaretê xilas dibim tune ye ez zû neyêm berdan wê împaratorekî din li Konstantinopolê têkeve şûna min. Ez eger ce bigihîjim bibim împarator ez ê yanî mesela tazmînatê jî mesela bacê jî Mesela bajara jî em ê hel bikin. Heta daxwazek dinê jî heye ku jê têkin dibê ew musulmanên êsîr ê ku hene hemî bên berdan û wê sozî jî dide. Yanî ew tiştê Alparslan jî didin ku maqûl e ew jî qebûl dike. Li çêdibe heta mesrefa wî ya rê ya pêşîn jî ji bo ku bi împarator re nemaye. Yanî gava tabî ordî têk çûye yani hem eskerên serkeftî hem xelkên der û dorê yani hebûna ordiya împaratoriya Bîzansî hemû talan kirine yani birinek herkes ji xwe re birine yani tiştek bi wan ve nemaye çünkü o împarator jî êstîr ketibû yani ne qerargah maye ne parastin maye ne tiştek maye û ev ê beşek ji ê mezin jî ji xwe di serî de împarator tek dikin vedigerin yani Konstantinopolê. Elmuhim yani perê heqê riya wê jî behsa em bêjin 10,000 dînar wê çaxê çiqase çawa ye tabii li gor wê hesabê tê kirin ku wê ji dew ew vedigere. Yani. Netîce împarator vedigere lê tabî heta împarator vedigere împaratorekî dinê li ew ê tê danîn û bi rê de hîn berî ku bigihîje wira li alî Toqatê tevî ku împarator Diyojen hinek soza dide dibê ez nema daxwaza împaratoriyê dikim ez ê re bibim rahîbekî ez ê têkevim manastirekê ez dev ji siyasetê dev ji desthilatdarê berdim jî çavê wî mîl dikişînin çavê wî û dixin dixin manastirekê dixin zîndanê piştî demekê dimire yanî 1072 diya de û Alpaslan jî tabî qasid dişîne aciziyeka xwe ya gelek ew nîşan dide ku çima yanî Konstantînopolê ev tişt werkir, çima ew împarator bi vî awayî zelûl kirin û piştre yanî perîşan kirin, avêtin zîndanê, ji xwe piştre jî dimire. Yanî tê xuyakirin ku yanî di mesela lihevkirinê de, di mesela sempatiya li hember împarator û hevkariya li hember împarator de Bîzansiya de Alparslan gelekî samîmî ye. Û bi vî awayî gava ew diçin Alparslan bi xwe jî bi seferekê ber bi jor ve diçin alî Ermenistanê û Azerbaycanê ji wir vedigere vedigere rêyê piştre seferekê ber bi rojhilat de heta Belxê dike. Di wê seferê de sal dibe 1072 li nêzî Belxê li keleyekê Alparslan ji bal mîrê keleyekê ve tê kuştin. Ev xerîte belkî me piçekî ew kir yanî xerîte wextê Malazgirtê de rê dide ku yanî ji ji Helebê çewa xetek ya teqrîben tabî ev ya zelaliya wê tune ama wekî sembol Xetê rê de yan di wexta ku sultan dibîze ku şer wê çêbe, şerê Melazgirê de çêbibe, ji ji Helebê ber bi wî jor diçe gola Urmiyê li wir heye, gola Wanê heye yanî li Xoyê gava me re teqîb bike ew bere li alî Xoyê tabî li vir jora gola Wanê nîşan daye. Ya hinek jor dibêjin, hinek jêr dibêjin yanî muhtemelen belkî a a jor be jî yanî. Evana detayên ne hewce em zêde li ser bisekinin ku di detaya de mesele çi ye. Wala di hezar û yanî wek me got dera Belxê nêzî wir li kele ke mîrê keleyeka nêzî Belxê bi suîqastekê wî dikuje. Yanî gava meriv lê dinêre piştre yanî di dema wê demê de ji xwe hemî caran ku yanî desthilatdarî yanî ya sultanek dimir padîşahek ya sultanek dimir ya mesela ji ser texta diket şerê desthilatê dest pê dikir ya birayên wî ya kurên wî di nav xwe de berê şer dikirin heta yek bi ser ketana zora yê dinê bibirana heta gelekê ji wan tasfiye bikirana bikuştana pişte dibû desthilat. Mesela di ê Selçûkiya de jî werbiye yanî di Selçûkiya de jî gava Tuğrul ku berî Alparslan sultan bû gava ew wextê mirina wî wexta ew dike ew wesiyeta wî ku kurê wî têkeve şûnê lê piştre ev wesiyeta wî bi cî nayê Alparslan biraziyê Tuğrul e yanî kurê birê wî ye ew ew dikeve tabî di vê ewê de gelek şer di navbera Selçûkiya bi xwe de yanî çêbûne ku heta evana bibin. Yani meqseda min em dixwazim bêjim ku yanî midetekî çûye ku heya Melikşah kurê Alparslan îca tê şûna wî û zêdetir yanî bi bi hudûdê Bîzansiya bi Ermenistanê wan di wan dema de zêdetir nabilin. Yani ewa desthilata nav xwe de bi wê mijûl in. Îja di wê demê de piştre meriv dibîne ku yanî sultanên Selçûkî pirtir yanî li alî Fatimiyan e û li alî tiştekî din ê jî divê em bidin diyarkirin ê ku bala wan dikêşe. Li alî yanî desthilatdarên hinekê Selçûkî ne, hinekê mesela Ereb hene, hinekê din ê hene ku yanî ew naxwazin ew bibin desthilat. Pirtir yanî şerê yanî bi wan re bi wan re hene. Û bala wan ne li ser em bêjin bala Selçûqiyan gava me re bala xwe didê ne li ser ku yanî ji Melazgirdê wêdetir berê xwe bidin Anadoliyê em bêjin herin Anadolî yanî planekî wer ji xwe tune ye yanî piştre jî di çerçewa piştgiriya împaratoriya Bîzansî de li mintiqa Kafkasyayê, li mintiqa Azerbaycanê, Ermenistanê, Gurcistanê em dê piştî midetekê hêdî hêdî Gurcî yanî xurt dibin heta Gurcî wer dibin ku Ermenist qismê Ermenistanê jî digirin pişt re em bêjin gelek beşên misilmana yanî ê alî Azerbaycanê, alî Eranê, Şêrwanê em bêjin alî bakurê Gola Wanê digirin heta wer dibe ku piştî midetekî yanî wek dibin wek împaratoriyê Gurcî yanî dibin tehdîd li ser Îranê heta li ser Bexdayê xelîfetiyê em bêjin tehdîdek wer çê dibe ku behsa wê tê kirin ku yanî karin Bexdayê têxin destê xwe. Yanî gava em li tarîxê dinêrin ew yanî ew tiştê ku teza Tirka dibêje ku yanî dergehê Anadoluyê vekiriye bûyer min loma min piçekî em bêjin ev tişt wer bi detayê behs kirin bûyer û bala û plan û armancên yanî sultanên Selçûqî Yanî mere nabîne ku li wê derê li bakurê Gola Wanê li alê Melazgirê ya jî di wê xetê re ber bi Anadoliyê fire bibin yanî tam eksê wê vedikişin li alê rojhilat şerê wan hene ê navxwe hene ê yanî bi sultanê em bêjin ya jî mîrên emîrên begên yanî çi miletên cuda ê ên mislimana hene. Loma ji di wê nabenê de li jêra Toro em bêjin Torosan em bêjin li alî Helebê li alî Şamê li em bêjin ew ê deşta beriya ku îro em behsa wê dikin li deşta Heranê di wan riya re hinek seferê Tirka hene ku Ew sefer em dibînin ku mesela behsa Süleyman Şah tê kirin ku Süleyman Şah piştre dibe damezrênerê dewleta Selçûkiyên Rûmê. Selçûkiyên Rûmê yanî Selçûkiyên ana ku Tirk dibêjin Selçûkiyên Anadoluyê yanî evana ji alî Azerbaycanê, ji alî Îranê, ji alî Reyê, ji em bêjin ji merkeza Selçûkiya ew in ku ha yanî dûr ketine heta reqabetek wan bi bi baskê Tuğrul û Alpaslan û nesla wî re heye. Evana reqabetek di nav wan de ye. Şerekî mezin gelek cara di nav wan de çêbiye. Evana hatine di başûr re, di alî Helebê re, piştî Antakyayê re, pişt re ewilî heta Îstanbul Îzmîkê wan dera diçin hinek dera digirin û paytexta xwe heta dikin Îznîk. Lê ku sefera xaçperestan a ewilî tê li wan dixin, wan vedigerînin ta heta Meletyeyê, heta Ciyê wan î berê yanî Antakyayê wan dera vedigerin piştî midetekî cardin ji nû ve dest pê dikin ji berê xwe didin alî Konyayê û başûrê Anadoluyê yanî di hundirê sedsalekê de em dibînin ku yanî Selçûkiyên Romê ku Selçûkiyên Anadolû ji wan re tê gotin ew esas yanî sefera wan tevgera wan û a ku hinek mîr û beg û komandar û fermandarên ku ê misilmanên cuda yanî Kurd hene, Ereb hene be yên yên Ermenî Rûm yên yên ku bûne misilman gelek ji gelek miletan. Û Tirkmen jî teb'en bi wan re ne. Hene ku berê xwe didin wan dera yanî berê Konyayê digirin û ra dikin merkeza xwe cara duduya wek hemleyeka duduya û hêdî hêdî Selçûkiyên Romê pêş de dikevin û piştî mezin dibin. Ew ê de çîrokek din e em ê ew bikin lê di vir de dixwazim çima ez min ev got yanî gava esasî meriv lê binêre Yanî ê ku Anadolû ew jî ne ku tirk kirina Anadolûyê. Yanî wê demê tiştekî pir ebes e, tiştekî pir absurd e ku merev ew bike ku yanî Alpaslan ya jî Suleyman Şah ya jî hinek mîrên wê wextê yanî çi kurd bin, çi tirk bin, çi ereb bin erê yanî neslê wan were bûn. Yanî hinek kurd bûn, hinek ereb bûn, hinek tirk bûn, hinek faris bûn ama Yanî ji bo kurdîtiyê ya ji bo tirkîtiyê ya jî ji bo erebîtî heta erebîtî heta dereceyekê em bêjin hebîye ku yanî bi dewleta Emewî û piştre dewleta Ebasî re yanî ewek wekî piçekî şovenîzmeka erebîzmê di van dewleta de heye ku yanî ê Tabi'ên xwe yê ku ne ereb bûne bi çavekî duduya li wan nêrtine lê ev ê dinê gava me re bala xwe bide yanî diyarkirî ew e ku wan tune ye bi vî awayî pirtir yanî misilmantî ye, îslamiyet e yanî gava Alpaslan jî tev geriyaye ketiye şerê Malazgîrtê yanî bi navê misilmantiyê bi navê xelîfeyê Ebasî ê Sunnî li hemberî împarator ê Bîzansî şer kiriye û ê dinê jî gava ê di başûr re ku di ser Antakyayê û Malatyayê di wan dera re çûne heta Konyayê û bûne dewleteke berfireh yanî erdê Bîzansiya gelek girtine û heta heta Îzmîrê heta Marmarayê heta heta gelek cara heta Sînopê û Girêsûnê wan dera erd xistine yanî bajar û kele xistine bin destê xwe û wan dera bûne tabiê Selçûqiya. Yanî meriv kare behsa Müslümankirina Anadoluyê bêje yanî Tirkkirina Anadoluyê fenomeneka nû ye yanî meriv kare bêje 200 sal piştî ku yanî mesela şoreşa Fransayê mesela ku Tirkçîtî di ewê de dest pê kir di hundirê desthilata Osmanî de tevgerên Tirkîtiyê çêbûn û ev mezin bûn û hat yanî islahat behsa islahat heye û tanzîmat heye û işte Îttîhat Terakî heye û meşrûtiyet heye. Van tevgerê ku ez dirêj nakim di vir de esas Tirkîtî heye û siyaseta plangeriya yanî Tirkkirina Anadoluyê heye û dewama wê jî Cumhuriyeta Tirkiyeyê ye ku ew ji xwe yanî mesela şerê yekê gava em behs ew bikin û piştre encamên wê û heta were Lozanê û peymana Lozanê û piştre avabûna Cumhuriyeta Tirkiyê û siyaseta wan a tirkkirina hemî welatiyên hundirê Cumhuriyeta Tirkiyê ew tiştekî yanî behseka dûr û dirêj a dinê ye. Gelek cara li ser çarpel medyayê jî di van demê dawiyê de ku ji xwe dest pê kiriye gelek behs hatine kirin. Ez narim ser wê. Yanî yanî teza min ew e ku yanî heta 200 sal berê meriv esasî xeta esasî ne ew e ku yanî Tirkkirina Anadoluyê ye yanî em bêjin Müslüman yanî belavbûna pêşveçûna berfirehbûna İslamiyetê heye ku yanî ji wê derê heya em bêjin Îzmîrê nêzî Îzmîrê Marmarayê Sînobê çûye qere Derya Reş çûye. Çûye em zanin ji alî dinê İslamiyet Erebistanê derketiye li bakur li alî Misirê Fatimî hene û piştre bakurê Afrîkayê û piştre rojavayê hemî alî İspanyayê Endulus û li rojhilat li alî heta bigihîje Mawera û Nehrê û jê wirdetir Xorasan û yanî Ozbekistan û Turkmenistana îro ewan dere İslamiyet bi vê manê. Ew jî başek ji wê ku yanî berfirehbûna wê di wê çerçevê de kare bê kirin. Îja ev ê ku di vê derê de rol lîstine yanî Tirk hene, Tirkman hene, Ereb hene, Faris hene, Kurd hene. Yanî ev ê ku piştre bûne misilman em bêjin bi eslê xwe ne yekî ji van bijî ya Ermenî ya Rom ya ji miletê din hene. Evan cî girtiye. Mesela Tirkkirina wê jî piştî 200 sal yanî 200 sal berî vira dest pê kiriye ku em karin bêjin. Ev ê tespîta min yanî li gor dîtina min ne ji alî Melazgirt ne ku Melazgirt bûye dergehê Tirkbûna Anadoliyê ew dergeh ji xwe tu carî çênebûye û esas gava meriv li tarîxê binêre yanî çavkaniyên tarîxî yên Îslamê ê wê wextê tune ne. Yanî di wê wextê yek jiyabe û behsa vî şerî kiribe tune ye. Yanî pirê wan pişt re piştî mesela 100 sal, 200 sal, heta 300 sal, 400 sal berê 300 sal, 400 belê eynî wî awayî Yani dîroknasên İslamiyetê gava ev tişt behs kirine yanî piştî eqwas midetekî eqwas fireh behsa Malazgirtê kirine ji bo wan jî wekî şerekî İslamiyetê li hemberî İmparatoriya Bizansê yani tespîta wan ew e lê tabî muhîm e li ber çavê wan yanî sultanekî İslamê împarator Bizans împaratorekî Bizansiya têk biriye, êsîr girtiye, car din berdaye. Ev ya bûye wek efsaneyekê yanî wekî rîwayetekê, efsaneyekê hatiye mezinkirin û hatiye ew nivîsandin jî tiştê ku hatiye nivîsandin gelek kêm tiştin ji xwe yanî ê ku lêkolînên lêkolerên Tirkê ku yanî behsa împaratoriyê yani behsa vî şerî dikin ew bi xwe jî dibe yan çavkaniyên îslamî gelek kêm in ev ê ku hene jî gelek pişt re hatine nivîsîn û ev ê ku hatine nivîsîn jî yanî pirindik nivîsîne û pir jî yanî pesindayîn û mezinkirin û ya qehremaniya esker û qumandarê îslamê û ewa em bêjin yanî li hemberî mezinatiya orduya Bîzansî û tevî wê jî şikandina wan e. Yanî bi vê menê tabî ji bo Îslamê giring e ama yanî ev nayê wê menê yanî mezinkirina wan nayê wê menê ku di wê dereceya ew e ku Tirk dixwazin bidin nivîsandin weka Tirk ta ji Asya Navîn bi plangêrî, bi zanebûn berê xwe dan Rojava Hatin, berê hatin Îran zeft kirin, piştre Iraq zeft kirin, Bexda zeft kirin, piştre Azerbaycan zeft kirin, piştre Ermenistan zeft kirin, piştre berê xwe piştî Malazgê dan wê derê, dan Şamê, dan Misirê, gerçi heta Misirê tam neçûne ama mintiqa heta Şamê jî çûne, heta Selçûkiyên Romê jî li ser xwe hesab dikin wekî dewama dibên Selçûkiyên mezin dewama wan dibînin û wê jî li ser vê tarîxê hesab dikin wekî dewama hev bin. Yanî planekî wiha, plangêriyeke wiha, stratejiyekî wiha eslen di realîtê de tune ye yanî. Selçûkî bi xwe ji Asya Navîn em bêjin berê ji ber Qerexaniya piştre ji ber Gazneyiya reviyane Em bêjin şerê wan kirine, mecbûr mane ta hin ta bibin tabi'ê mesela piraniyê gazneyiya bûne tabi'ê wan. Ewan wextekê ew li Xorasanê bi cî kirine. Li Xorasanê em bêjin rehet nesekinîne li wan xistine. Şer di navbêna gazneyiya wan de çêbûne. Zora wan cardin hatiye birin. Ewana jî berê xwe dane Îranê. Li Îranê gava hinek desthilatdaran li wan xistine, em bêjin hê ber bi rojavatir hatine, hatine alî Azerbaycanê, ji wir em bêjin hatine Ermenistanê ku beşê ku yanî Misliman li wê derê ne, erdên Îslamê hatine wan dera, lê hatine yanî mesela cara ewilê hatine ku yanî xwe bigihînin Ew hudûdê navbêna misilmana û em bêjin Împaratoriya Bîzansî, tevî li rojhilat jî di nav Împaratoriya Bîzansî de wekî vasalan yanî wekî otonom nîv otonom. Prensên Ermenî hebûn rojhilatê li alî Ermenistanê rojhilatê hudûdê Bîzans li Ermenistanê heta Wanê em bêjin binê başûrê Wanê mesela prensiyeka Ermeniya heye Vaspurakan ku ew jî bi ewê ve girêdayî bi Bîzansa ve girêdayî bû li alî Sasonê mesela behsa prensiyeka biçûk tê kirin ji xwe li bakur yanî nêzî hudûdê yanî Qafqasê û behra behra reş û û cîrantiya Gurcistanê de yanî qiralê wan heye mîrê prensê wan hene yanî hem hudûd di navbîna wan û misilmana de heye ku misilmanê wê derê jî yanî li herî jor şedadî hebûn şedadî jî kurd bûn û carna şer bû di navbêna wan de carna em bêjin têkiliyên tîcarî bûne têkiliyên aştiyane jî hebûne kê zora kê kê firset li kê aniye xwestiye bajarê hevdû bidestxin gava nebiye li hevatin hebiye îje yanî ew oxuzê ku wer pey der pey hatine qewirandin yanî hatine ku yanî xwe bigihînin hudûdê musulmantiyê û xiristiyaniyê li wê derê îde xiristiyan ku hene kes wê nikaribe rê li ber wan bigire bi navê îslamê ji bo ku li wan dera dest bi xezayê bi cîhadê bikin li wan dera bi cî bibin em bêjin îde li talana digerin mesela şer bikin êsîra bigirin bifiroşin yanî hatinekê dewlemendiyekê talanekê bi dest xin xezîneyekê bi dest xin yanî li pey li pey van tişta hatine heta wan deran. Îja li wê derê jî mesela li hinek ciyan mecbûr yanî ji bo ku nikaribûne hîn pir pêş de herin li ser erdê misilmana mane yanî li ser erdê îslamê mane. Yani ev ewek vî awa ye ne wiha plangêriyeka ku plankirine em ê herin vê derê em ê wiha bikin piştî ev xwestan em ê niza herin Malazgirtê em ê şer bikin em ê nizam têkevin Anadoliyê ev tişt tune ye. Ev ya bi vî awayî îja di vî şerî de wek me got yani hê nivîskarên İslamê behs kin ama yani mesela Bizansî tu qîmeteka ew nadin nadin yani şerê Malazgirê yani gava me re bala xwe didê yani yek du dîroknasên Bizansî hene ku ê wê demê dijiyan behsa şerê Malazgirê kirine tabî muhîm e ku împaratorê wan şikiyaye û êsîr ketiye behsa wan tişta dikin lê ema bi meneya ku pir giring e û em bêjin yanî împaratorî hejandiye û ji hev ketiye û rê li ber Tirka vebiye yani nivîskarên Bizansî yê wê menê bi ewekê behsa wan nakin heta ji wan pirtir nivîskar û kronîkerên ê Ermeniya ê Suryaniya em bêjin wê wextê hene ew ji Bîzansiya jî pirtir behs dikin ew ji ber wê yekê ye ku yanî berî vî şerî gava yanî Tirk hatine berî wextê ew ê Bîzansê yanî li rojhilatê hudûdê împaratoriyê dijîtiyek di navbêna prensê wan ê Ermenî Suryanî yani Suryanî tune bûne de ama yani wek millet hebûne li bajara her derî hebûne ew jî nerazî bûne taybetî Ermenî ku yani ji ji Ermenistanê Kafkasê bigire li Kilikyayê jî ku hebûne yani dijatiyê nelheviyek di navbêna Ermeniya û Bizans yani împaratorên Bizansî de heye împaratorê Bizansî di derecek wiha de berê xwe dane Ermeniya ku Yani gelek ciya û ew vasaltiya wan, otonomiya wan, heta ê ku hene serbixweyiya wan yani li wan dixin, ji wan distînin, wan dişînin alî Kilikyayê mesela ji Ermenistan û em bêjin rojhilatê dinê başûrê gola Wanê û ji wan dera wan dişînin Kilikyayê. Şûna wan Bizansî pirtir baweriya xwe bi orduya xwe bi generalê xwe yên ku yanî ji merkezê ve tên tayînkirin tên. Îja tabî di van mesela de gelek şer di navbîna Ermenî ya û orduya Bîzansiya de çêbiye û gelek êşiyane heta yek ji wan sebeba ye ku dibêjin ku yanî eskerên Ermeniya yan ê hem nav orduyê bi xwe a a Diyojen hem jî prensên ku li. Rojhilatê împaratoriyê hebû, piştgiriya vî şerî, piştgiriya Roman Diyojen nekirin. Yek ji wan seba ew e ku ewan dilê wan ji wan nexwestiye, dijminatî di navbîna wan hebe, piştgirî nekirine. Yek ji sebebê şikestina Roman Diyojen ew e. Yek ji sebebê wê jî ew e ku yanî li Konstantînopolê şerên ku wê kî bibe împarator hebû, em bêjin ew baskê ku li hemberî Roman Diyojen dixwaze bibe împarator, tavî berê jî xwestiye bibe împarator, nebûne, Roman Diyojen ketiye şûnê, şerê xwe dewam dikin, dixwazin têkevin şûnê, em ew nakin. Îja generalê wî baskî di nav ordiyê de hene. Mesela evan generala hemiya ordî terk kirine, şer nekirine, yanî behsa van awa tê kirin. Bîzansî van tişta be pirtir behsa dijîtiyê nav xwe, dijîtiyê em bêjin ew ê ku yanî ê li Konstantinopolê dibin, ê ku em bêjin bi Ermeniya re bi êdê nakin, behsa wan tişta dikin, yanî mesrefên ordiyê çiqas giran in û ekonomî û krîz û behsa van tişta dikin, yanî pirtir têkçûna Diyojen bi van mesela ve girêdin, ne ku yanî bi mesela ku yanî em bêjin yanî li hemberî sultan, ordiya sultan nikaribûn, nikaribûn şer bikin. Yanî quweta ku şer kir pir hindik ma. Yanî ew tespîta wan ew e. Yanî nivîskar û lêkolerên hemdem ê îro jî, yanî ê Ewropayî jî di wê baweriyê de ne ku dijatiyê di navbêna ordiyê de, di navbêna desthilata Konstantinopolê de, di navbêna împarator û Ermeniya de, ekonomiya ku mesrefek gelek zêde xistibû nav ekonomiyeka krîzeka dijwar, evan tişta dikin sebebê têkçûna wê û kes yanî bi ana bi ewê ve girê nade. Yanî bi wê ezameta ku yanî mizaferiya ku yanî Sultan Alparslan ew şikandibe û hezîmet xistibe, împaratorî hejandibe û ji hev dexistibe, bi wê manê ew nake. Yanî ewî şer bi xwe împaratorî nehejandiye, yanî tenê Diyojen împaratoriya xwe wenda kiriye, yanî hîn negihiştiye ji xwe li alî Tokatê bûye, împaratorekî din pê hesiyaye ku wey li Konstantinopolê hatiye serî. Yani di vê derecê de yanî kes giringiyê di tarîxê de gava em dinêrin, yanî heta em tên Cumhuriyeta Tirkiyê kes giringiyeka stratejîk nade vî şerî. Ya di wê çarçewê de hinek du mesela hene, du dîroknivîsên îslamî û yekî Bîzansiyê ê ku wê wextê heye behsa Kurda dike bi minasebetekê, yani ew jî pir kin behsa Kurda dike ku di şerê Malazgirtê de Kurda cî girtiye. Yek jê ê îslamî Sibt İbnî Cevzî ye ku dibêje gava Sultan Alparslan çû şer, dibê berê demekê, berî demeka ne bi dûr nêzîk 10,000 Kurd jî tevî ordiya wî bûbûn. Yekî dinê heye ku ew jî İbnî Devadarî ye ê Îslamê, ew jî bi vî awayî tespîtekê dike, dibêje di nav ordiya Sultan Alparslan de 10,000 Kurd û hinek yanî netewe, yanî hinek ji qewmên din di nav ordiyê de hebûn. Dîroknasê Bîzansî jî yekî ku bi navê Michel Psellos ew jî tenê behsa vê dike ku gava behsa şer dike, behsa Alparslan dike. Îje gava behsa Alparslan dike, dibêje Sultan Alparslan kralê Kurda û Farisan. Yani bi vî awa, yanî behsa Tirka nake, yani dibê kralê Kurdan û Farisan, em bêjin ew jî li wir bû, yani di nav şer de bi vî awayî navê wî gava behsa Alparslan dike, wî dike sultanê Kurda û Farisan. Ev yek tespît ku yanî Kurd di wê ewê de hebûne û bi vî awayî hatine tespîtkirin. A di duya yanî ji alîkî de behsa 14,000 siwariya tê kirin. Ya hinek ê Îslamî. Behsa 16 hezara kirine, hineka behsa 20 hezara kirine. Ê ku yanî meriv kare ew bike 14 hezar ku tê gotin ê ku vî awayî tespît dike dibêje ku yanî 4000 jê maiyeta Alparslan bi xwe bû. Yanî demekî 4000 jê meriv kare tespît dike yanî ji bo parastina wî her gav li dora wî ê ku yanî gava ew diçû seferekê ya jî ew li derekê bû 4000 eskerê wî hebûn ku ev meriv kare texmîn bike ku yanî Oğuz in ê ku ji Selçûkî ne heta ê herî nêzî yanî Oğuz çunkî gelek eşîr in. Û gava meriv dibê Oğuz ne aliyek tenê ne Selçûkî tenê ye. Selçûkî malbateka eşîreka Oğuza ye yanî serokê wan in piştre xurt bûne yanî hema hema nêzî tamamê eşîrên ku yanî ne nêz be jî ama beşeka muhîma eşîrên Oğuza yanî serokatiya wan qebûl kiriye. Selçûkî ew in yanî. Yanî ser yekî bi navê ji xwe hîn berî ku werin alî Müslümana li alî Mavera û Nehirê yanî li alî Asya Navîn em bêjin li nêzî Qerexaniya li Orta Asyayê ku Tirk dibêjin. Yani Selçûk meriveke bavê wî Duqaq e û behsa wan wekî tarîx tê gotin ku yanî Subaşî yanî serleşker bûne. Serleşkerê demek ê berê ê Qerexaniya ê Qerexaniya û piştre jî yanî ku di navbîna wan de ew çêbûne dev ji wan berdin hatine cam Gazne, Gaznelî Mehmûd yan Gazneyiyan ku Mehmûd Sultan Mehmûd sultanê wan bû. Piştre kurê wî Mesûd Mesûdê yekê dibêjin ew wan bû. Li cem wan yanî hatine û carna bi wan re şer kirine, carna jî ewan yanî Gazneyî Mehmûd û kurê wî ew li Xorasanê bi cî kirine. Li Xorasanê jî gava neseknîne bela xwe dane wan li wan xistine. Hinek ji wanî de dest pê kirine yanî ji Xorasanê mecbûr mane terk bikin û hatine Îranê, piştre Azerbaycanê, Ermenistanê vîya wê hatine. Yek jî vîya wê hatine malbateke. Ê duduya ê ku cara pêşî hatine Anadolî ne terefdarê em bêjin kurên Selçûqê ê ku jin em bêjin Baskê Tuğrul û Alpaslan û Melikşah yani em Tuğrul ji xwe bavê wî hîn ew berî ku werin miriye lê apê Tuğrul heye Çağrî ku bavê Alpaslan e ev baske ye. Îja li hemberî wî kurekî Selçûkê ê herî mezin heye ku dibêjin Aslan Yabgu kurê wî jî Aslan Yabgu jî ê herî mezin e. Ama ji bo ku Mikail ku bavê Tuğrul e û Çağrî ye yanî kalkê Alpaslan in ew zû dimire. Gava zû dimire diya Tuğrul didin birayekî dinê. Ku didin birayekî dinê yekî bi navê İbrahim Yinal ji wê diyê û ji wî bavê yanî ji apê wan çêdibe ku yanî ji dê birayê wan e û bav jî apê wan e esas. Li alî dinê jî İbrahim ê ku dibêjin Aslan Yabgu ku mezintirîn kurê Selçûk e yanî çavê wî lê ye ku mesela piştî bavê xwe ê herî mezin e ew bibe reîsê hemî konfederasyonê lê ku Tuğrul û Çağrî hîn biçûk in bavê wan dimire ev Tuğrul û Çağrî li be kalkê xwe mezin dibin li merkezê yanî û gava kalik wê ew be wesiyeta xwe dike ku Tuğrul em bêjin bibe têkeve şûna wî. Li ser vê jî yanî dubendî dijayetiyek desthilatdariyê yek dikeve navbêna wan û apê wan Aslan Yabgu a dudiya navbêna wan û birayê wan ê ku ji dê ye lê yama ji bavê ne bavekin. Ew jî Îbrahîm Yinal e. Yanî hîn Selçûkî yanî ya ji Oğuz gava beşê Selçûkiyan hîn li Anadoluyê ne dijayetiyek bi vî awayî di navbera wan de heye. Ev dijayetî tê li yanî nav Îslamê jî di navbera wan de dewam dike. Mesela meriv dibîne ku Ew Aslan Yabgu ji xwe di şerekî ê Gaznelî Mahmûd de wî dixin hepsê yanî zîndan dikin li wir dimire û kurê wî Kutalmiş heye. Ev Kutalmiş jî bavê Süleyman Şahê ku damezrênerê Selçûkiya Romê ye yanî evê ku Osmanlî dibêjin ya li alî Helebê li Ceber Qela Ceberê Süleyman Şahek heye ew kalkê kalkê Osmaniya ye. Îja ev Kutalmiş bavê wî Süleyman Şah ye. Lê divê li vir ez parantezekê bişîm. Yanî ew îdia Osmaniya ku dibêjin Süleyman Şah Süleyman Şah em bêjin ewa neslê Osmaniya ye tu ew îdia qet ne rast e. Tu eleqa Süleyman Şah bi Osmaniya ve tune ye em naçin ser wê meselê. Lê ez dixwazim ji bo ku dijatiya wan bêjim yanî yek jê dijayetî bi wî hawayî çêdibe ku mesela di navbêna Qutalmiş û Tuğrul de hergav dijayetîk heye ku Tuğrul Qutalmiş ji merkezê dûr dixe wî dişîne ser hudûda, dişîne ciyên ku dûrî paytextê ne. Heta li dûrî paytextê gava hinek derên muhîm, bajarên muhîm distîne, fetih dike, jê distîne, ewî dişîne derekî din. Evana rê vedike ku gelek cara ew li hemberî wî îsyan bike, şer di navbêna wan de çêdibin, şer çêdibin, heta zora wî diçe. Ev şerê navbera wan dere di dema Alpaslan bi xwe de jî çêdibe, bi wê dereceyê ku yanî şer di navbêna Alpaslan û Qutalmiş de çêdibe, Alpaslan Qutalmiş dikuje. Yanî bi vê dereceyê em bêjin nêzîkî hev in ku yanî wî dikuje ji bo mesela desthilatê. Em dibînin di eynî wextê de ku yanî kurê Qutalmiş Süleyman Şah jî ku derbas biye hatiye alî Antakyayê û li wan dera seferê dibe ser hudûdê Bîzansiya heta dereca ewil de em bêjin heta Îznikî gava diçe û paş de vedigere li wê derê berê xwe dide Antakyayê yanî Antakyayê digire pişt re berê xwe dide dixwaze Helebê bigire li wir îde yanî Alpaslan tune ama Melikşah heye kurê Alpaslan demek piştre û birê Melikşah yanî kurê Alpaslan yekî din ê bi navê Tutuş ew jî li Şamê ye. Ew Tutuş ku kurê Alpaslan e ew jî tê li Helebê bi Süleyman Şah re dikeve şer, şerekî mezin navbêna wî diqewime li wê derê Süleyman Şah tê kuştin. Yanî bi kurtî ez bêjim yanî dijayetiya navbera wan Alpaslan Qutalmiş kuştiye, em bêjin kurê Alpaslan Tutuş jî Süleyman Şah kuştiye. Yanî ev mesele çi ye? Yanî şereke ku esas Selçûkiyên merkezê ê baskên em bêjin Alpaslan û Melikşah û berî ku Tuğrul hebû, evana nedihiştin ku yanî Ev merivê yanî sulala ku ji apê wî tê yanî karibin desthilatekê li derekê bi dest xin, karibin em bêjin li hemberî wan bibin alternatîf. Heta gava evana li Anadoliyê hinekî zêde bi ser ketine, Konya girtine. Yanî evana gelek cara ê Selçûkiyên ê ê Îranê Yanî sefer şandine rêl ber wan xwestine bigirin ku yanî ev li wê derê dewletek çênebe ew ser nekevin jî yanî Selçûkên Romê bi rexmê wan ev tişt bi dest xistine. Yanî ev divê yanî em vê jî li ber çavê xwe bigirin yanî Tirk van ewa weka ku yanî qet tiştek tune be dijayetiyê di navbera wan tune be. Em bêjin her tiştê wan plankirî be, her tiştê wan tekûz be û em bêjin planek û plangeriyek çêkirine û sefera wan hatiye heta îro ku yanî her der bûye bûye Tirk. Yani ne realîte bi vî awayî tune yani ev hemî efsane ne. Yek jê ev a didiya yani mesela Kurda çi ye? Yani gava em bala xwe bidin yani êvê tarîx dikin yani di cumhuriyetê de berê qet behsa Kurdan nedat kirin. Îro gava behsa Kurda dikin dibe evanê ku yani hustul li Alparslan xwar kiribûn ew bûn di nav orduya Alparslan de bûn. Ew mesele çi ye? Em bala xwe bidinê gava Alparslan û berî wî yani Tuğrul û Selçukî yani Türkmen ji alî ew ê hatin li wê derê dewleteke Ebasî hebû. Yani jêr digotin dewleta Ebasî, dewleta Ebasî jî piştî Emeviya çêbûbû, merkeza wan bûbû Bexda. Dewleta Ebasî berê merkezî bû ama piştre bû dewletek yani li alî Îranê, li alî em bêjin Azerbaycanê, Ermenistanê, li alî Kurdistanê, li alî heta Erebistanê heya Şamê, heya Helebê wan dera yani wekî sîstemeka dewletên yên deverî derketin ku yani hinek ji wan Faris bûn, hinek ji wan Ereb bûn û hinek ji wan jî Kurd bûn. Îje gava mesela em bala xwe bidinê yani dîroknasên ku tarîxa wê demê dinivîsînin dibêjin dewrek hat ku yani Ebasiya desthilata xwe yî ku karibin merkezî îdare bikin, tenê xelîfe xwediyê dîn û dunyewî desthilata dîn û dunyewî be ji ortê rabû ew tenê ma wekî desthilatdariya xelîfe yani a dînî destî wî de ma di merkezê de li Bexdayê de dîn û dunya yani îdareya desthilatiya dîn û dunya ji hev hat veqetandin beşek ava bû ku yani bi wezîran û bi serokwezîran yani wezîrên wuzara evana îşên dunyewî dimeşandin û xelîfe jî ji xwe ji bo ji nesla pêxember Hezretî Mihemed dihat yani wekî çawa li Romayê li dinya Xristiyan papayî yani eweka pîroz bû navendeka pîroz bû û yani li kê derê kî bibûna xwedan desthilat li Ewropayê li nav Romayê li derê dinê yê Ewropayê nav Frenkan Cermenan yani ji împarator yani ji papayiyê îzin distendin li enî li sîstema îslamî ya Ebasiya jî yani ev miletên ku di çerçewa desthilatdariya îslamî ya Ebasiya de bûn çi li alî Ereba û Kurdistanê alî Kurda û çi li alî Îranê yani ev dewletên ku ava dibûn mîrekiyên ku ava dibûn yani em bêjin îllah gerek yani îzin ferman mor ji xelîfe bistendana ku şer'iyeta wan dihat qebûlkirin. Di wê derê de îja wexta ku Tirk hatin xelîfetî de bûbû bi vî awayî ku xelîfe heye li merkezê em jî desthilatdariya dunyewî heye, desthilatdariya dunyewî jî berî ku Selçûkî werin ê herî dawî ji wan re digotin Biweyxî. Biweyxî bi eslê xwe ji başûrê yek biweyx yanî naveke ê ku ji wî zêde bûn xurt bûn hatin nav hudûdê em bêjin împaratoriya xelîfetiya Ebasî piştre têkiliyê wan bi xelîfê Ebasî re çêbû xelîfê Ebasî desthilat dan wan ku yani ew xelîfe biparêzin navendê biparêzin Bexdayê biparêzin dewleta xelîfetiyê biparêzin yanî karûbarê dunyewî bikin tabi quweta wan jî hebû wan karibû zora desthilatdarên dinê ê dunyewî ê ku li wan dere hebûn bibin yani gava Tirk ji Anadoliyê hatin yên herî mezin herî desthilatdar biweyxî bûn di ser hemiya re ku yanî ferman ji xelîfe girtibûn. Lê di eslê xwe de ji bo ku xelîfe sunnî bû û biweyxî bi xwe şiî bûn. Di dema ku Selçûkî hatin, Tirk dihatin, wer bûbû ku yanî mesela Buwêxî Şiî ne û Bexda jî xistibûn bin wesayeta xwe. Pişt re evana mesela gelek mîrekiyên eşîrên em bêjin Îranî hebûn, yên Ereb hebûn, her çendî di bin di nav hudûdê dewleta Ebasî ya Sunî de bûn jî lê ew bi xwe Şiî bûn û yanî ewa Şiîtiyê dimeşandin, dijminatiya em bêjin Sunî hebû, reqabet hebû, nelhevî hebû û Boyêxiya jî ew xistibûn bin ewê xwe. Îca sebebê vê çi bû? Sebebê wê jî ew bû ku li başûr li Misrê ku navenda wan Qahîre bû, xelîfetiya Fatimî her ku çûbû xurt bûbû. Em em ez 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 ê behsa wê bikim. Ez ê werim sê yanî tabî wextê me jî ew dibe ama ez ê ez ê bixwazim çerçewa wê yanî hem zelal bibe hem jî dirêj nebe înşallah. Û Selçûqî gava hatin ew bi xwe sunnî bûn heta şafiî bûn hatin ji bo ku xelîfê Ebasiya yanî gelek bêzar bûbû ji destê Buweyxiya de xelîfe alîkariya xwe hemî da Selçûqiyan da Tuğrul û evên ku pê re evan piştî gelek şeran yanî zora Buweyxiya birin em dinêrin ku yanî mesela Tirk Selçûkî ya jî Oğuz em bêjin di sala 1020 piştî wê pê ve yanî ber bi ji Asya Navîn ji Maveranherê ji Xorasanê ber bi Îranê û piştre Kurdistanê Erebistanê deverê din hatine. Yanî 1020 em bêjin di 1040 de yanî hîn negiştine ew ê mesela şerê dandanakan ku Tirk carna behsa wê dikin di 1040 de bûye di 1055 de zora Buwêxiya dibin Buwêxî piçekî midetekî din jî dijîn ama Bexdayê em karin bêjin ku di 1055 de digirin li wê çaxê yanî li dandanakanê di 1040 de ku bûye Tuğrul yanî wekî xwe emîrê em ji konfederasyona Selçûqiyan îlan dike çunku gelek dever di wê çerçeva dewleta Ebasî de yanî ji mîrekiyên deverê xistine destê xwe û xwe bi cî kiriye. Yanî wekî destpêka em bêjin dewleta wî ye jî xanedaniya wî dest pê kiriye. Di 55 de jî Boyêxiya ew dike têk dibe û ew bi xwe fermanê ji destê xelîfe distîne ku yanî sultanê şerqê û xerbê ye piştî dibe sultan. Îje gava dibe sultan yanî li gor sîstema xelîfetiyê ew e yanî wek me got dewleta Ebasiye îslamî ye û xelîfe esasî ye lê ama di dewra dawî de îde îşê dinyawî û dinya û ya dinyayî û dînî ji hev cuda bûye. Îşê dînî tenê ser xelîfe maye, îşê dunyewî li ser hinek wezîran û serokwezîr maye. Ew jî bûye ê karê dinyayê. Yanî evan tişta jî yanî piştî xelîfetiya Harûn Reşîd û kurê wî evan tişta dest pê kirine û heta ku Selçûkî tên evan tişta tam berfirehtir û zelaltir dibin. Êja sultan jî navê sultan yan tîtila sultan wê wextê yanî ne weka ku îro dihat gotin yanî bi maneya weka yanî yekî ku yanî di ser her tiştî re di ser her biryarê re ye biryara herî mezin destê wî de ye. Sultan heta yanî Sultan Mehmûdê Gaznewî yanî leqeba tîtila sultan di dewleta İslamê de tune bû. Yê herî mezin digotin wezîrul wuzera yanî emîrul umera yanî wek bêje sadrazam ê herî bilind yanî ê herî jor rutba herî jor hebû. Cara pêşî yanî Sultan Mehmûdê Gaznewî. Rutba wî ku xelîfe dabiyê Emîrul Umera bû, leqeba Sultan tîne ser xwe, navê xwe dike Sultan Sultan Mahmud, Sultan Mahmudê Gaznewî. Sultan piştî wê dest pê dike, yanî Sultan yanî di wê rewşê de, di wê wextê de yanî Emîrul Umerayê xelîfeyê Ebasî. Loma jî yanî piştî Mehmûdê Gazneyî Tuğrul jî reqeba Sultan bi kar aniye, piştî wî Alpaslan û evê ku li pê wî jî hatine îde yanî ewa Sultan bi kar anîne. Heta em gava bala xwe bidinê ev mesele tê heta Selahedînê Eyûbî bi xwe jî, Selahedînê Eyûbî gava li Misirê Berê apê wî Şêrko em bêjin li xelîfeyê Şîî dibe dibe wezîrul wuzera yanî emîrul umerayê xelîfeyê Fatimî gava Şêrko dimire Selahedînê Eyûbî dikeve şûna apê xwe yanî wezîrul wuzera em bêjin emîrul umera ji bo ku dibe emîrul umera Em bêjin tîtila leqeba Sultan jî pêr de yanî Sultan Selaheddînê Eyûbî wê çaxê em bêjin lê hatiye kirin kirin. Îje gava em behsa ew ê dikin yanî Melazgîrt û em bêjin şerê Melazgîrtê dikin û behsa Sultan Alparslan dikin, Sultan Tuğrul dikin. Divê em zanî bikin yanî Sultan bi wê maneya ku îro didinê ew maneya wê tune ye. Yanî maneya Emîrul Umerayê Xelîfeyê Ebasî ku vê vê tîtilê ji ji bal xelîfe ve distîne. Lê tabî ev nayê wê manê ku em bêjin xelîfe ji bo ku zeîf bûye tenê em bêjin li Bexdayê heta dereceyekê tesîra wê heye. Ev nayê wê manê ku yanî xelîfe hergav gelek tawîza nade van yanî Emîrul Umeraya, emîra ê ê devera ê ê di ser wan re heta ê herî mezin wextê biweyxiya jî em bêjin yanî gelek cara li wan ji bo ji bo wan da diqurtan em bêjin daxwazê wan mecbûr dima bi cî tanî di wextê Selçûqiya de jî ev bûye yanî Selçûqî em bêjin gava desthilata dunyewî bi dest xistin wekî sultan Emîrul Umera ê xelîfe gelek ew ê xwe yanî wesayeteka xwe li ser xelîfe danîn bi hukmê xwe yî em bêjin hêzê desthilata xwe dimeşandin li gelek ciya gava ji destê wan dihat dever dixistin destê xwe dixwestin li ser navê wan bê hesabkirin. Îja di vê dewrê de gava em bala xwe didinê me goya gele dewletên ew ê çêbûne yanî dewrek hat ku ji bo xelîfe gava zeîf bû hem li merkezî dîn û dinya ji hev qetiya hem jî li deverê gelek dewletên nû derketin. Mesela van dewleta ê ku vê vê ew ê derketin mesela behsa tarîx behsa mesela ê ê Îranî ê Faris behsa Tahiriya, Seferiya, Saciyan, Samaniyan, Ziyariyan, Biweyxiyan, Salariyan dikin. Û ji alî ew ê de jî em dibînin ku li du ciya gelek dewletê Kurda jî tibin. Yek jê li mintiqa başûr ji Şarezorê berjêrtir, mintiqa Kirmanşanê, Loristanê ji wê jî berjêrtir mintiqa Fars. Fars eyaleteka ku yanî li ber Xelîca Faris e. Li wê derê jî û li alî jor li mintiqa Amîdê, Diyarbekirê, Hekariyê, em bêjin Azerbaycana wê wextê ku yanî ji Gola Urmiyê û ji alî Hekariyê dest pê kir Tebrîz û heta berjor diçû heta Derya Xezer diçû. Mesela Hizbanî, Rewadî, Şedadî û Merwanî Li vê mintiqa bakur çêbûne yanî Merwanî ji herî başûr bigire ji ji Urfayê ji alî Helebê yanî ne bajarê wan ama hudûdê wan ê em bêjin wîlayetî bigire heta mesela Xelatê destê Merwaniya de bû. Yanî Îbnul Ezraq bi xwe dibêje yanî Xelat destê Merwaniya de bû Malazgirt bajarekî bi ser Xelatê de bû. Wekî din Rewadî piştî wan dihatin. Rewadî paytexta wan Tebrîz û Merexe bû lê wan ji alî Urmiyê ji alî nêzî Hekarî bigire diçû cara heta berjor wextekî heta Şêrwanê wan mintiqa jî çûye devera Azerbaycanê hemî destê Rewadiya de bûn paytexta wan jî. Ev her du bajar bûn Tebrîz û Merexe û heta Gola Wanê jî dihat. Ji Gola Wanê pê ve ji hudûdê rewa yanî rewadiya pê ve dewleta Şedadiya hebû. Şedadiya ew ji diçû heta yanî Gencê, Devînê, Anî yanî Gencê, Divîn, Anî sê paytextên yanî sê şaxên Şedadî, Şedadiyên Kurd in ku dewleta wan li vê derê hebû û yanî gava em bala xwe didinê yanî ew di şerê Malazgirtê de ew devera ku ji Gola Urmiyê bigire, ji Helebê bigire, ji Ruhayê bigire heta here Tebrîz û berjortir Xezerê û mintiqa Şêrwanê û mintiqa Qafqasyayê û heta bigihîje hudûdê Ermenistana ku a wê çaxê ku prensiyên Ermenistanê hudûdê Bîzans yanî hebû, Gurciyê hebûn yanî hudûdê Bîzansa ji wê dê dadiket heta Melazgirtê û berjêr dadiket alî em bêjin Meraşê, Erzurum dadiket alî alî Malatyayê, Urfa wê çaxê destê destê Bîzansiya de bû. Bi vî awa yanî wan dever destê Bîzansiya de bûn. Evana hemî vê deverê destê Kurda de bû yanî. Îja gava yek bibûna sultan yanî emîrul umerayê xelîfe dihat wê manê ku yanî li ser navê xelîfe reîsê herî mezinê ê dunyewî ye. Gava reîsê herî mezinê ê dunyewî dibû heçî ew dewletên herêmî yanî ev dewletên Faris ku me jimartin heta mesela ez karim yek du diyê Ereba jî jimirim ku li alî Ereba jî hene Mesela ê Kurda min hinek hiştin ê ê ê mintiqa Faris Hesenweyhî û Enazî, Hezar Hespî û Şiwankarî, Kakaweyxî û Enazî û yanî evana jî ê ku li jêra ew ê bûn yanî dewletê Kurda li wê derê jî hebûn. Her kes deverê wan hebûn û dewletê wan mîrekiyê wan hebûn. Ê Ereba mesela hebûn Hemdanî hebûn, Uqeyî hebûn, Mirdasî hebûn. Evana jî cardin bi serê xwe bûn yanî di nav dewleta di nav xelîfa ew ê de. Îje gava ku ji xwe herî merkezî wekî Emîrul Umara yanî wekî mesûlê dunyewiyê ê merkezî hat tayînkirin mana wê ew e ku yanî hemî ew dewletê biçûkên xelîfe yanî di çerçewa dewleta Ebasî de ji xwe ew jî li gor qanûnên Îslamê li gor qanûnên dewletên Îslamê yanî madem ku xelîfe sultaniya wan emîrul umeratiya wan qebûl kiriye ewan jî qebûl dikir wexta wan qebûl kir mana wê çi bû di ser serê hemiya re yanî wekî Evana em eger hesab bikin wekî federasyonên dewleta Ebasî di ser re dewle yanî hikûmeteka merkezî esas rastiyê bêjî hebû ku ordiyeka merkezî hebû bi sultan ve girêdabû yanî mesela Sultan Tuğrul ya jî Sultan Alparslan ve girêdayî bû. Îje ew gava biçûna kîjan aliyî yanî gava ber bi rojhilat ve biçûna helbet ew dewletên deverê ê rojhilat eskerê xwe dixistin kêleka wî Pê re diçûn sefera. Gava bihatana Rojava, mesela em dibînin di wexta 1071 de gava tê berê tê kê derê tê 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 Azerbaycanê. Azerbaycan kê derê Rewadî ne. Yani hemî Rewadî ne heta heta mintiqa Şêrwanê. Rewadî eskerê xwe yani dixin kêleka wî. Piştre çûye alî Şedadiye, Şedadî dixin kêleka wî. Piştre ji wir dadikeve tê heta Diyarbekir Amîdê îja Merwanî dixin kêleka wî û dadikeve şerê li Urfayê şerê Bîzansiya dike. Piştre dere şerê Fatimiya li Helebê dike. Yanî ev ye qanûna dewleta Îslamî ya xelîfetiyê yanî ev tebiatiya ku tê gotin îro wek Tirk dibêjin ne ew e ku yanî şerek di navbêna Merwaniya û Sultan Tuğrul ya Alparslan de, şerek di navbêna Rawadî û ya jî wan de, şerek di navbêna Şedadî û wan de bi mena ku çêbibe û ew werin paytextê wan bi dest xin têkevin heta 1071 bi vî awayî tiştek nebîye. Tabî heta karibûne çimkî du şertê wan hebû çi bû gava Sultan qebûl dibû esker em bêjin bi vî awayî dixistin kêlekê wext xutbe li ser navê wî dixwestin yan navê xelîfe didan piştre navê sultan didan emîrul umera piştre jî navê emîrê mintiqê yanî em bêjin merwaniya çi dikir merwanî navê xelîfê ebasî navê. Tuğrul ya da ya jî Sultan Alparslan ya jî ê piştî wî Melikşah be yanî ê vî awayî pişt re jî navê emîrê Merwaniya didan. Rewadiya ha wiha yanî navê xelîfe û sultan û ê xwe şedadiya wiha ê ereba jî ê farisa jî giş bi vî awayî bûn yanî xutbe xwendina ser navê Alparslan Nayê wê menê ku Alparslan hatibû ev dewlet ya jî Tuğrul feth kiribûn, Merwanî feth kiribûn, hustû li wan xwar kiribûn, kiribûn ewê xwe. Evana yasayên dewleta Îslamî ya Ebasiya bûn ku li merkezê wekî ana îro mesela serokkomar eger hebe ê dinê jî serokwezîr tê datînê, serokwezîr Gava tê bajara em bêjin waliyê waliyê bajar tê em bêjin silavê de tê pêşiya wî em yanî hukmê wî îtiraf dike. Çima? Çunkî bi sîstemeka ew ê rûniştî heye ku gava yek dibe serokkomar beliyekî ye desthilata wî çi ye li gor wê diçe gava ê ku dibe serokwezîr li gor wê dibe. Îje yanî têkiliyên Alpaslan jî berî şerê Malazgirtê bi vî awayî bûye. Yanî ne ew e ku yanî Alpaslan ya jî Selçûqî, Tirkman hatine bi şer em bêjin Rewadî û Merwanî û Şedadî fetih kirine û em bêjin vana histû li wan xwar kirine, şikiyane û loma jî çend 10,000 eskerê Kurda di nav wan ne were ye yanî. Gava ev derketiye seferê, sefer ber bi dewletê ji xwe ew her sê dew wek me got yanî ji Urfayê heta Qafkasyayê ev her sê dewletên Kurd in. Wekî din dewleteka Îslam tune ye. Mesela li Başûr em bêjin hinek dewletê piçûkê ê ê herêmî ê Xiristiyan di çerçewa Darulîslamê de yanî li wan de re hene ya jî di nav hudûdê Bîzansiya de Ermenî û Gurcî hene ama Li hudûdê Îslamê de tenê desthilatê Kurda hene. Tabî bi mena wê nabêjim ku yanî xelkê wan hemî hemî Kurd bûn. Na, xelkê wan tabî ji bo ku Kurdistan bû ê van her sê ewa û yanî xelkê Kurd yan cîwarbûyîyê van ewa bûn. Yan mesela ji ji mintiqa Farsê bigire, ji mintiqa Şarezorê bigire, ji mintiqa Mûsilê bigire, ji mintiqa em bêjin El Cezîre yan Cezîre Cizîra niha bigire. Yanî Kurd ji bo ku çiyayî bûn, koçer bûn pirê wan, welatê wan yanî hem zozan bû hem germiyan bû. Yanî hem deştê wan hebûn hem zozanê wan hebûn. Yanî welatê wan em bêjin zivistanê dihatin Deştan cihê germ germiyan ku em bêjin li jêr alî Şarezor û ê Bercetê dihatin gotin. Li wexta havîna yanî bihara dest pê dike jî derdiketin zozana û diçûn alî Azerbaycanê û em bêjin bi vî awayî firebûn yanî hukimraniya wan ji bo ku îslamiyet jî qebûl kiribûn pey der pey bi salan bi deh salan 20 salan em bêjin sed salan hat wê nuqtê ku heta Gencê û Rewanê û Duvînê û Aniyê yanî Şêrwanê Qafqasê Babil Ebiya Edwa bû ew der hemû xistibûn destê xwe ev sê dewletê Kurd bûn îja ku sultanek dihat mesela gava em tarîxê dinêrin Tuğrul di 1063 de miriye Alparslan ketiye şûna wî 1064 de mesela sefereka Alparslan heye ber bi ber bi Şeddadiya de. Ama ne ji bo Şeddadiya ye. Yanî gava tê gotin di yanî Minecîm Başî gava behsa tarîxa wê dike dibêje gava hat ket mintiqa Azerbaycanê Rewadiyan dibê ji ji Azerbaycanê ji Şêrwanê ji Babil Ebiya Ebwabê ji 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 Eranê yanî ewan devera hemiya dişmene dibe ku yanî mîrekiyên wan dera dibe eskerê xwe xistin tevî ê ê ê sultan û dibe helbet şedadiya ji eskerê xwe xistine lê çi ye derin di nav erdê wan re derin ama Yanî dost in derin û eskere digirin derin ser hudûd hicûmê em bêjin nav axa Bîzansiya dikin hicûmê Ermeniya, Gurciya em bêjin şerê wan li gel wan in yanî gava em bala xwe dê bi vî awayî çûne. Yanî heta Alparslan bi xwe jî ne tenê ye ne tenê Oğuz in. Yanî gava tarîxên Tirka dinivîsînin weka ku dibê Sultan Alparslanê Selçuqî hat nizanim hat aniyê û Ê hat Aniyê yanî gava tevî vê me ewa xwe tê Sultanê Aniyê jî. Çunkî wê çaxê jî ewek hebû yanî ewa dostaniyê, ewa mitefikiyê ew bû ku mesela eger sultan ê dost tê Genceyê, tê Aniyê ya jî tê Divînê ew rasterast nayê dikelê re nakeve hundir. Yanî tê li derva disekine yanî emîrê wî welatî ê wî bajarî ew bi xwe ji kelê derdikeve merasim çêdibin mesela emîrekî em bêjin ew emîrul umera ye xelîfe û tayîn kiriye ew jî bi xêrhatina wî dike ew jî xîlata dide wî ew hediya dide wî ew dibê yanî em bêjin em dostê hevin em vay me ewê we qebûl kiriye yan mesela xutbe li ser navê xelîfe û ser navê we û ser navê emîrê me em bêjin dixwînin evan merasimên tebiî hene ku dimeşin yanî çawa îro em bêjin gava ji merkezê yek diçe wîlayetan ya eyaletan çêdibin ev jî çêdibû. Yanî ev sîstema ku wexta Alpaslan şerê Malazgirtê kir ev sîsteme ku yanî gava dest pê kir di 1071 de Sefera wî esas ew bû ku wê sefer bike ser dewleta Şîî ya Fatimî. Di wê de ew ê de jî wê wextê min yek saet û nîv temam bî hema deh deqa bidin ez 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 ê temam bikim eger nizam hûn deh deqa bidin min ez ê ez ê ew bikim bawer dikim ewa wê zelal biye. Baş e spas memnûn. Yani hedefa wê ew bû ku Şiiya yani Fatimiya ew bike. Yani çünkü ew bi xwe nûnerê dewleta Sunnî yê Ebasî bû û hat em bêjin Buwêxî şikandin, Şiiyê dinê şikandin, gelek de eşîrê Ereb hene, eşîrê dinê ê Kurda hene, mesela li alî Faris em bêjin eşîrê Sunnî hene ku bi wan re hevkarî kirine, ê Şiî hene ku em bêjin ne ne war heta carna eşîrê Kurdê Şiî jî hene em bêjin li alî li alî sultan ya jî li alî xelîfe cî girtine mesela ne siyaseta Buweyxiyan ya jî Fatimiyan ji bo berjewendiyê xwe nemeşandine yanî evan tişta bi xwe jî heta ne pir wiha were hişke ku yanî sunnî li sunnî û şiî li şiî dixe carna ev jî ne were biye. Mesela gava Tirk gelek cara behsa dandanakan dikin, dibêjin yanî Selçûk, dewleta Selçûkî li wir ew bûye. Dandanakan şereke şerê li dijî Gazneyîya ye, Sultan Mesûd e. Sultan Mesûd li hemberî wî kî hebûye zanin? Yanî di 1040 de çêbûye. Yek jê Tuğrul bûye, fermandarek ji wan, yek jê jî birayê wî Çaxrî yanî bavê Alparslan bû û yek jê jî Navê wî ez şaş nekim, ez li vir rast ji we re bêjim. Feramûrs. Feramûrs kî ye? Feramûrs yekî Kurd e, emîrê dewleta Kakaweyxiyan e. Yanî heta îro min nebîstiye kesî gotiye ku yanî şerê Dandanakanê çêbiye, di vî şerî de du du Selçûkî ne, yek jê jî Kurd e. Em jî gava meriv yanî lêkolîna dike, lê dikole derdikeve ku yanî ew tiştê ku tarîxa Tirka dinivîsin yanî yek jî ne wek vê ne. Îja bi vî awayî gava em dikin mesela di sefera Alpaslan de a a jêr û piştre jî gava hatiye Malazgirtê em mesela dibînin ew Odesali Mateusê Odesayê ku yekî Ermenî ye yanî tarîx nivîsiye Tirk dibêjin Urfali Mateus. Kitêba wî heye ew bi xwe behs dike ku yanî gava li Urfayê li Ruhayê şerê Bîzansiya dikirin Sultanê Şeddad Emîrê Şeddadî li gel Sultan Alpaslan bû. Tabî ew behsa Ebu Suwar dike Lê gava meriv tarîxa rast rast bi cî dike îro tê fehmkirin ku Ebû Siwar di wexta şerê Malazgirtê de miribû neviyê wî heye, neviyê wî Menûçehre heye. Yanî ew Menûçehre dêmekî ama di malûmatî weka ku kalkê wî were were ew kiriye. Yani çunke wî jî kitêba xwe pişt re nivîsiye. Lê ama ew di wir de diyar dike ku Kurdên Şedadî ordiya wan bi Alpaslan re hebûne. Piştre Îbnul Ezraq behs dike ku wexta Sultan Alpaslan hatiye ber Amîdê em bêjin behsa Emîr Ehmedekî dike ku biraziyê Nasrudewle ye yanî belkî xwarzî wî bi ana ez baş ewam ne yanî ya xwarzî ya biraziyê wî ye em bêjin bi ewekê bi eskerekî diçe qerargeha tevî qerargeha Alpaslan dibe. Yani ev hîn wê gava wê herin Urfa û Helebê. Tevî wî dibe û di wê navbênê de yanî ew pereyê ku ji bo seferê lazim e ku merwanî bidin, wî pereyê jî bi xwe re dibe dide qerargahê. Dibe bi wê minasebetê behs dike, dibe filan kes gava çû qerargahê ew pere û ew mesela zêr bêyde çi ne, yanî tiştê ku lazim in, ew jî bir da bir da Alparslan. Hevala didin nîşandan ku yanî hem Merwanî hem Şedadî di wê seferê de wekî dewlet wekî li gor yasaya îslamî ew dabûn yanî Sultan Alparslan hê di sefera ku diçû de. Wekî din Ibnul Ezraq car me got behs dike û dîroknasên din jî behs dike. Mesela Munecîm Başî jî behsa wan tişta dike. Gava yanî împaratorê Bîzansî Malazgirt girtiye û gava ji wê derê qadiyê wê derê û xelqê wê derê Mislimanê wê derê hewarê tînin tînin Xoyê. Xoy ku ye? Xoy dewleta bajarekî dewleta Rewadiyan e. Yanî ew wê çaxê li nav erda Rewadiya ye. Li nav erdê Rewadiya gava me re ew bike yanî li gor yasaya Îslamî tu bifikirî wê sultan rabe here şerekî pir cidî û em bêjin Rewadî ku ew ku nedinê yanî tiştekî gel ecêb e. Pir normal e ku Rewadî jî wê eskerê xwe bidinê yanî. Heta yanî di tarîxa de behsek jî heye dibêje ku yanî Alparslan piştî ku vegeriya mîrê Tebrîzê ê ê ew ê ê Rewadî yanî nelheviyek wî li hebû ew ji ji ew ê rakir. Tabî kes pir min lêkolîn kir kes nabêje ku yanî kî danî şûna wan. Lê ji ber vê ama Tirk ji xwe re encamekê derdixin weka ku bêje yanî yanî Tirka at Rewadî mîrê Rewadî rakirin ew der îşxal kirin xistin destê xwe. Yanî halbukî di tarîxê de tiştekî wiha qet tune ye. Yanî muhtemelen belkî tiştek hebe ser mesela Malazgirtê be ya piştî wê bûyerek bibe. Gava tiştê wiha dibû gelek cara em dibînin ku yanî li derê dinê jî bûne di wê yetkê de yanî yekî dinê ji malbatê em bêjin dibe. Yanî ew mesela kare bi sultan re bi emîrul umera re katibe konflîktê kare ji wezîfê bê daxistin ama car din yek ji wê xanedaniyê dikeve şûna wan. Em zanin mesela mîrê Kurda û Osmaniya jî têkiliyeke wan a wa hebû. Carekê eger mîrek bihatana daxistin jî usûlê wê hebû li gor wê usûlê car din ji eynî malbatê yekî din dibû mîr. Yanî evana em bêjin gerek giş bê lêkolînkirin bê ewkirin ku yanî mesele giş rasterast bibin. Yanî el netîce yanî gava em bala xwe didinê şerê Malazgirtê de ji xwe gava tarîx dîroknasên Îslamî dibêjin dibêjin ku Alparslan piştî vegeriya piştî ve yanî ji Helebê vegeriya ku here berjor û gava diçû Xoyê gava bihîşt gihîşt ser çemê Firatê wexta gihîşt ser çemê Firatê îhtîmala mezin çi ye? Îhtîmala mezin gihîşt ser hudûdê Merwaniya yanî ji Helebê. Ji wir pê ve tê gotin ku yanî dibê mîrên Tirkmana, mîrên Ereba li wê derê jê veqetiyan heta behsa ew ê tê kirin ku yanî di derbasbûnê de ser Firatê ji bo Firat rabû gelek ew jî çêbûbûn yanî gelek av rabûbû telefat çêbûn însan wenda bûn ji wir pê ve yanî qasî ku meriv fehm dike yanî ew ordiya mihafizek mihafiz ya Alparslan pê re ye û îdet ketiye nav erda Kurda yanî erda Merwaniye û ji wir pê jî çûye erda Rewadiya û ji wir jî gava berê xwe daye Melazgirdê di nav erda Şedadiya re em bêjin çûye. Yanî dora wî berê bes mihafizên wî hene ji bo ku li xoyê giraniya xwe jî daniye yanî ew Nîzamulmulk û malbata xwe û qismê giran ê ordiyê daniye. Evara pê re man yanî bi lez û bez çê yanî ew tiştê ku tarîx dinivîsîn dibêjin ku yanî lazim bû bi seferekê bi siwarî yedekê hest pê yedek bi wan re hebûn xwe zû bigihînin gava hemiya me re bide berçav pir normal e ku yanî 4000 ya jî 16,000 ya jî 20,000 esker bin tenê mihafizê wî ev ê din jî Kurd bin. Îca di vê encamê de gava meriv bala xwe dide yanî nirxandinekê dike yanî Sultan Alparslan wek Emîrul Umerayê yanî Sultanê Dewleta Ebasî û ev ê dinê jî sê dewletê Kurda eskerên sê dewletê Kurda şerê Bîzansiya kirine yanî. Tabî evana bi navê Îslamê kirine yanî Kurd in, ê dinê Tirkman e, ê dinê belkî Ereb jî di nav hineka de hebin wekî grûbên biçûk belkî miletê dinê jî hebin meriv nika çimkî wê çaxê wiha bû yanî safî kes tune bû û ji xwe nifûs gelek hindik bû dibê hûn meriv hesab ke wê çaxê yanî li wan mintiqa giş yanî 3-4 milyon nifûs hemî ya hebûn ya tune bûn. Yanî ev xuya dike ku yanî şerê Malazgîrdê tamam qumandarê esasî Alpaslan e. Alpaslan jî em bêjin Umerayê Emirül Umerayê Sultanê Dewleta Ebasî ye. Yanî heta ji ber vê hinek yanî ê ku dîrokê dinivîsin minaqeşeyek heye yanî dewleta Selçûqî a ku Tirk dibên dewleta Selçûqî ya mezin ji bo ku li ser erda Ebasiya ser dewleta Ebasiya danî gelo gelo dewlet e ya hikûmetek e? Yanî heta hinek hene dibêjin ku yanî meriv nikare bi çavê dewletê lê bine. Dewlet dewleta Ebasî ye, evana hikûmeta merkeziya dewleta Ebasî ne. Yanî mere kare wek hikûmetekê piştre jî ku şaxê wan bela bûne em bêjin şaxên ku hinek dever îdare kirine. Yanî ferqa wan çunkî ew tim seyar bûne. Ne ehlê cî ne. Mesela ana Merwanî, Rewadî, Şedatî yanî bi piraniya miletê xwe û bi bi eşîrê xwe, bi konfederasyonên xwe û bi serokên xwe yanî di nav xwe de çêbûne û ordiya wan ji wan e yanî ji ciyê cî yanî ordiya wan Kurd in. Yanî sîstemeke dewletbûnê pirtir di deverê di herêmê de di wan de heye ama lê gava meriv li sîstema Selçûkiya dinêre yanî tabî be zemanê berê gelek cara gava meriv dinêre di erebî de jî di nav farisa de jî yanî gava dibên dewlet ne bi mana dewleta moderna îro dibên dewlet yanî bi mana hikûmetê jî tê kirin loma jî yanî hinek hene ku îdia dikin Selçûkî ku tê gotin yanî heta ne dewlet in hikûmeteka merkezî ya şaxvedayî piştre a dewleta Ebasî ne. Yanî di vê çerçevê de helbet divê meriv lêkolînê hê firehtir bike çunku yanî ew dewreka ku yanî xelîfe ketiye bin wesayetê û hukmê wî kêm maye îde çiqas e çawa ye wana divê bê lêkolînkirin. Lê ji bo Melazgirtê a ku em karin bêjin ku erê qumandan Alpaslan e ama ew wezîfedariya ku xelîfe dayê hatiye deverê berê çûye şerê ewa kiriye ê Fatimiya ya jî Şiiya vegeriya ê Bîzansiya kiriye. Eviya kîjan deverê hatiye ê wê deverê tevî wî bûne ji bo ku hatiye devera Kurdan ordiya Merwaniya Rewadiya û Şebadiye bûne û di Malazgirtê zaferek girtine di wê ewê de jî yanî eger mere bifikire tarîxiyen yanî şerê Malazgirtê bi rastî jî yanî ji şerê Tirka pirtir çunkî yanî mesela kes nabêje ku yanî Malazgirt piştre çi bû jê yanî xelat mesela yanî Sultan Hafız şer kir ama ew li wê deverê hişt. Tarîx ev ya nîşan didin ku yanî di bin destê Merwaniye de cardin ma. Li deverê dinê jî yanî gelek cara mesela anî ji destê Şedadiya derketiye ya jî hicûmî Divînê kirine Divîn derketiye. Tu dinêrî yanî Alpaslan mesela di 1064 de min behs kiribû ku mîrê mesela Şêrwan û mîrê Eranê û mîrê Azerbaycanê û evê din hemî top kirine yanî giş birine çûne ew der xilas kirine cardin teslîmê Emîrê Şedadî kirine yanî. Yanî sîstemek heye dinya Îslamê ye, Ebasî ye, merkezî ye, roleka wî heye, dere wira digire ema ê dora wî ne ordiya wî tenê ye, hemû ne Oğuz in, hemû ne Tirkmen in, eqas emîrê dinê hene bi hev re digirin û wiya cardin teslîmî xwediyê wê dikin. Çunku xwediyê wê jî carek din li şerekî din dere seferê tişkî digire ew jî wiya xwediyê teslîmê wî derê dinê dike. Yani ev ya sîstemeke ku her gav dimeşe rola sultan jî ev e. Loma jî bi wê manê ez tamam ez îde diqedînim meriv kare bêje ku yanî şerê Malazgirê zafera wê eger illah bê hesabkirin yanî serkeftineka mastir e yanî serkef pirtir a Kurda ye ne ku a Tirka ye yanî çunkî eger têk biçûna yanî wê dewleta Merwanî û Rewadî û Şedadî têk biçûna ewa ewlî yanî wê biçûne bigiştena reyê negiştena ya nizanim bigiştena reyê jî di binya wê de dewletên Kurda ê dinê hebûn yanî Hesan Weyxî û Kake Weyxî û. Enazî û evê dinê evê evê yanî jêra Şarezorê Germiyanê ew di bin xeterê de bûn. Yanî gava me bala xwe bide pirtir şerê Kurda ye û ez dibêm qey min gelek zêde kir biborin wa min 15 deqe zêde kiriye ez axaftina xwe li vê derê dibirim spas dikim bo we nizanim hûn ê wê pirs hebin tune bin eger pirs hebin di vê çarçewê de ez karim nebe em karin xelas bikin rejî bi awakî ew ê bigînin min baş dibe çunkî biborin ku min pirs taqîb nekirin yanî tevlî ku min dît ew pêş dexistin ama ji bo ku yanî min axaftina xwe ez berdewam bikim bala min neçû ser wan û min nexwest ez di navêrê de bibirim û bersiva pirsa bidim. Ermen min min behs kir yanî di evê de yani Bîzansî gava heta dîroknasên ê hemdem ê îro yanî ew nîşan dikin ku yanî ji bo ku yanî împaratorî merkeza împaratoriya Bîzansê gelek şerê yanî baweriya wan ji Ermeniya ji prensên Ermeniya ketibûn û vasaltiya wan têk dibirin ew ji wezîfa wan digirtin dibirin anî alî Anadolu ya jî heta heqwa zor day carna carna vasala bi xwe yanî digot mesela yek heye Vaspurakan başûrê gola Wanê bû yanî nabêna wî eqwas ew bû ewî bi xwe ji xeber şan ji împaratorê Bîzansê re got ku yanî ez dixwazim aştereviya bide yanî teslîmî te dikim vira bide generalekî xwe ez dixwazim tu li alî Kilîkyayê erdekî dinê bidî min ez ê li wê derê yanî prensiya xwe dewam bikim. Heta ev peyman çêbiye û ew prens ji Vaspurakanê radibe diçe tevlî maiyeta xwe û xelkê xwe diçe ew ê. Îja yanî ew Matawisê Urfayî ku me got kitêb nivîsiye ew bi xwe Ermenî ye yanî gav pir fire behsa van tişta kiriye û yanî dibêje ku yanî gelek rexne li împaratorê Bîzansî digire dibêje ji bo ku yanî eqwas zalim bû eqwas yanî çavnebar bû Rûm behsa Rûma dike yanî Bîzan ewa ewa ku bingehê wan tedî Rûm in împaratorî û em bêjin mekanîzmaya wan a li ku li Anadoluyê ya jî li Kilîkyayê ya jî li Ermenistan û Gurcistanê hebû dibê eqwa dijminatiya Ermeniya dikirin û gelek cara şerê wan kirin û ew êşandin yanî dibê ev ya wekî bû xezeba Xwedê li ser serê împarator yanî wek bêje Xwedê heyfa Ermeniya em bêjin jê stem. Bi vî awayî eqas ewa wan in û yên wê demê jî yên hemdem jî dinivîsînin ku ji ber vê yanî Ermeniya di ordiyê de piştgiriya ew ê nekirine yanî piştgiriyaka ji dil yanî her çi formalîter ketibin navê jî piştgiriya împarator nekirine. Îja behsa împarator tabî dikin dibên 200,000 ew 200,000 yani yek jî pesin pesin e yani em bijin ê İslamê nivîsine yani wek bêje ordiya me 14 16 jî 20,000 bû lê awan 200,000 bû heta hinika nivîsine 300,000 yani ev ya tabi yek jî pes pesindayîne me ordiyeke xwe mezin birî lê adinê divê em berçavîn yani gava împaratorek yani ev ya ne tenê ji bo ewekê şerekî tenê ye ana mesela Alparslan ji bo şerê Malazgirtê eskerekî tîne 14,000 belkî jê re bes in. Ema împarator ji Îstanbulê ji Konstantinopolê radibe sefera rojhilatê dike. Yani li ser hudûd ne wê here Urfayê belkî wê here Helebê belkî wê here hücumê Amîdê bike wê here alî Ermenistanê way Malazgirt yani sefera wî de tu hesab bikî yani em bêjin beşek jê esker in bi çekdar in. Beşek jê ew kes in ku ê ku wan eskera wan çekdara û em bêjin hespê wan û alavê wan tiştê wan xwedî dikin. Em bêjin ailê hineka hene. Ê yedekê hene ku yanî ji ordiyê re mesela xwarinê çi dikin, tişta difiroşin wan, tişta didin wan. Yani gava me re 200,000 bi vê manê a împaratorekî hesab bike, yani beşekî wî kare Ewropayê û hat ew dikin ku yanî behsa 60,000 dikin. Yani ê şerkar behsa 60,000 dikin. Ev ê dinê, ev ê ku yanî li gel in, yanî ji bo sefera wî 60,000 şerkarî ê çekdar yani bi sultan re dere û yani bi împarator re dere tabi împarator e jî gelek mezin be. Lê yani di wî 60,000 de jî dê ew kirin ku yani mesela ordiya Baskê rast. Em bêjin lê xayîn derdikeve. Yanî ji xwe qet şer nake. Em bêjin vedigere Îstenbolê heta ew ji xwe paş de vedigere Îstenbolê em bêjin ew qraliyetê yanî împaratoriyê jî dixin destê xwe. Ermenî mesela em bêjin vedikişin Ermenistanê guh nadinê. Hinek Tirk û hinek Rûs û peçenek hene behsa wan tê kirin. Beşek ji peçeneka mesela vedigerin tên alî Sultan beşekê wan li merkezê dimînin îmha dibin. Yanî meriv kare mesela Ermeniya bi vî awayî ew bike ku yanî piştgiriyeka ji dil nedanê heta yanî dilê wan ji serketina împarator re nexwestiye. Ez wiha hesab dikim ku îde pirs tune ne ya jî ew nabin. Baş e tema Baş e, way ji jenerîkî ji pirê hat ku wekî din pirs tune ne. Temaşevanê hêja eger me hinkî dirêj jî kiribe hêvî dikim hûn me bibexşînin. Yanî li gor min ev jî behseke giring bû û hêvî dikim yani tiştê ku min behs kir hîn gelek tişt helbet ke meriv kare behs bike ama di çerçewa em bijîn programekî de yanî ev bi xwe jî muhtemelen zêde bû. Hêvî dikim zelaliyek yani heta dereceyekê fehmek dabe li ser têgihiştina şerê Melazgirtê û rola Kurda û Kurd kî bûn çi bûn divê ew ê de. Dawî li ez li programê tînim spasiya we dikim û şev baş û bi xatirê we heta programeka din.